eger bira te albümekî wêneyan bûya, gelo kîjan wêneyê herî geş û bi kenê bi malbata te rabûya. Ew pirsa hêsan di rastiyê de pusulaya herî zelalê ku em qîmetê didin kî û çi. Ji ber ku ew dem xercê nasnameya me tev didin. Pîrozbahiyên mezin betlaneyên plankirî deyne aliyekî. Li ser wê kêliya ku yek hemcar tê bîra te bifikire. Dibe ku henekê bavê te yê bêhemdî, şewitandina xwarinê ji hêla dayîka te be û paşê kenê wehemiyan bihevre. An ji behsekê pûç a ku te bi xwişk birayê xwe re kiriye. Kêxweşiya esil ne dibe kêm asîbûnê de. Li digermahiya wan kêliyên kêm û kastên ku bi hev re tên jiyîn de ye. Niha dema cêribandinekî biçûk e. Telefona xwe deyne û wê bîranînê bîne bîrayekî ji malbata xwe yê li cem te. Binêre gelo ew jî bi heman şêweyî bibîrtîne. Goteramaya berfire li ser malperameye. û dikarin nêrînên xwe binivîs xêz an jî bi peyamekî dengî bi me re parve bikin. Ê peyamûtiyem di beşa daxuyaniyê de ne.